Bişer xalo çawa yî? Merhaba, ahlen ve sahlen. Xalo kam te nas bikin? Ez navê min Xelîl im, Ebû Mazin û leqeba min Hecî. Ser çava leqeba te çima Hecî? Çima şer Hecî xist? Wextê ez çêbûme ev navê Hecî min vir re ji wextê ez çêbûm. Ew bila yek wexta mezin dibe dire Hecê wan jêr bê Hecî. Te wa tu dibêjî tu çêbûyî tu Hecî. Dîrokek wê hebû. Ewila ez çêbûm navê min kiribûn Qehreman. Apkî min hebû navî Xelîl bû, xortaniya xwe çûbû jiyana xwe ji dest dabû. Yê te bijî. Tê xewna bavê min dibê çima te navê min lê nekiriye. Radibû bavê min ji mele sual kir got xem nake. Rabû mûlidek da û navê min xulpandin Xelîl. Îca ji bo ku navî na nebêjin digot Hecî ji piçûkanî din. Hecî Hecî û emir ma heya. Navê te Qehreman bû û kirin Xelîl û ana ma te dikir Hecî. Maşallah. Hecî kes nas nake. Kat kaş me bêjin kar û xebatê te vir çî tu çi karî dikin? Xwedê dikana min ji 2004 li vê dekê yî. 2004. 2004 e. Perçê motora li cem min e. Û yek ev jî musalih tamîrçî min kirî cîranê xwe di. Ez perça dê me ew jî siwar dikin li motora. Ka karê we çawa derbas bû? Xwedê baş û rojane ya min. Asan demê zivistanî dê te dî hepkê ez bawer im karê mîtora wan kêm dibe. Kêm dibe, kêm dibe. Ji ber baranê zehmetî ku bên sûkê yê gunda û yê çika. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ye. Ji wan ka me bi hevalê te me çêkir te dî tê pirsa xwe bikişîne te raza me xelatê bide. Ser çava halo sal. Vay ev pirsê me tê kê bikişîne. Tê kê bikişîne. Pirsa te dibêje kereng di kîjan demsala de li xwezayê Kurdistanê derdikeve? Kereng dibêje li kîjan demsalê li xwezaya Kurdistanê derdikeve? Di biharî de nav erdê zîraetî derdikeve. Û em biçûk bûn em çûn kerenga me radikir me gelek kereng rakirin yanî ev çûkaniya xwe. Bê bayê ez îhtîmalata nedim te. Îhtîmalata nedim te. Erê ne di di em di fesl rebî yanî biharî de çêdibûn kereng. Erê tu dibêjî ne va îhtîmalat jî me re. Ez dibêje buhar, havîn, payîz, çile. Buhar. Naguhere. Na. Min çinînim kereng gelek çinî rakirine e. Erê wela her bijî ji te re. Ji xwe jî buharê de derdikeve. Bersiva te jî rast bû xelatek me re bihî. Kerem bik ev jî xelata te ye. Saeta we xweş bika dawî de gotina te yên dawî çi? Xwedê gotina me dawî ev rojê ana giş ê pîroz in bi nisbê ji Kurdar yanî. Yanî xweşiyê me û şêniyê me giş şensê me di meha adarê de ne.